لێتەمە شەوانین هێژا کارڤێدانên ئاخەفتنên وەزیرê derveyê Rûsyayê Sergey Lavrov herwiha siyaseta Rûsya girêdayî pirsa Kurd bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê Dr. Ekrem Önen şirovekarî siyasî ji Stockholmê li gel min e. Dembaş kekê Ekrem Sergey Lavrov di civîna xwe ya salaneya rojnamevanî de daxuyanîn gelek balkêştan. Dibêje ku hewlêr divê ezmûna xwe bide Kurdê Sûriye. Vê sekna Lavrov destpêkê de tu çawa didirxîne. Gelek spas Kak Cemal. Hêvîdanên hûn jî baş û selamet bin. Rastiya xwe Kak Cemal heger tu bisaade berî vê deqakê ez ê tiştekî girîng bêjim ki yanî qenaetam di 2022 ji bo Kurda wexteke geleke girîng e û ew ne ji bo Rojavayê Kurdistanê tenê ji bo hemû Kurda. Wek cenabê te dizane yanî 2022 hinek tiştê tarîxî tenî bîra me yek ji wek tifaka Yalta yek ji wek tifaka Sykes-Picot bergeh wê tenî bîra me. Niha dewleta Yekî Amerîka û Rûsya gelekî aktif û gelekî wek dibê heta em dercekê hevde eşeret tehdît dikin ki êdî ev tehdîtê di qenaetê min de tehdîtê beriya demeke aramiyek tifaqekê bikin. Ji bo wê ji bo Kurda 2022 geleke girîng e wek cenabê te zan 2023 jî saliya Lozanê ye Kurd divê gelekî haydar bin Kurd divê gelekî lêvfate bin me du tifaq me berdan tifaka a Sykes-Picot û Yalta eger em vê tifaka a sîstema nû dinyê dîsa berdin yanî karasateke mezin ser miletê me dê were ji bo wê divê ev her du sal em gelekî bi dîqa tev bigerin. Eger ez werim ser mesela helwesta Rûsya derbarê Rojavayê Kurdistanê di rastiya xwe de Kak Cemal helwesta Rûsya ez wek de hezib wek ez dibînim û ez beriya çend roja ji Moskov jî bûm ez hatim. Yani helwesta Rûsya çi carî derbarê Rojavayê Kurdistanê ji roja ew heta niha nehatî guher. Wek cenabê te zane belkî tu wê çaxên hevlêrê jî bû Lavrov hat hevlêrê li hevlêrê jî heman tiştê niha tekrar kir. Got lazim e Rojavayê Kurdistanê tecrüba biraya xwe yî başûrê Kurdistanê bigirin. Ev niha Lavrov carekirê tekrar kir. Em werin ser mesela ki niha li Rojavayê Kurdistanê Rûsya û Amerîka werê aktif in taybetî Rûsya aktif e. Qenaetê min de wek me niha jî got ev encamê beriya tifaqeke nû sîstemeke nû di navêna Rûsya û dewleta Yekî Amerîka ku niha li Cenêv destpê kiriye her wiha navêna Rûsya û NATO û Rûsya û Konseya Ewlekariyekî Ewropa. Esas ev tiştêk akwa dibin derbarê Kurda zêr çi Amerîkî û çi Rûs. Esas sanciyê ev tifaqanê ek niha dixwazin bikin pêşiya me de. Ji bo wê de ji bo Kurda geleke girîng ki va her du sala lê difate din lê pirsakê Lavrov ki dibêje Kak Cemal ji xwe Lavrov yani ana em bînin li ser pirsak Rojavayê Kurdistanê ki hêzê se eneke se û çi jî hese de yani her du alî jî roja ew heta niha dibêjin em dixwazin Tirkiyeka Rojavayê Kurdistanê çarçewa Hûdê Sûriyê çareser bikin. Eger pirs werê be yani siyaseta Rûsya tiştekî Rojavayê Kurdistanê dixwazin dibêjin bi rejîmê li hev bikin bi rejîmê re guftûgû bikin tiştî ne anormal e tiştî normal e sergê eger serxwebûr xwe bana me gota okê bi rejîma Şamê li hev nakin dawa serxwebû pê dikin. Lê ew kes bi Rojavayê Kurdistanê dawa serxwebûyê nakin pişt bêjin lazım em pirsa xwe çerçeva Hûdê Sûriyê madem heger çerçeva Hûdê Sûriyê de ye adres Şam e. Rast e dikarê pirsek kirin tê Şam tiştekî nade. Lê tu caran xwe ji bo guftûgoya jî siyaset heye. Siyaset senetê imkana ye. Yani Kurd divê karibin siyasetê heger dixwazî guftûgoya bikin karibin bi awayekî rewşê baş bikin karibin mafekî dest bixin. Ji ber ku wextê dibêjin em dixwazin çerçeva Hûdê Sûriyê çareser bikin to adresek divê tune ye. Exwan Şamê ser hukm bin, Esed ser hukm bin, hinekî ser hukm bin adres Şam e. Ji bo wê de yani ez xwe helwesta Lavrov ki dibêje lazim e hêzê siyasî Rojavayê Kurdistanê karibin hesabê wefaqî tiştekî dibêjin wê li gel rejîmê Rûnê hesabê dirûtêj bikin rast e yani nabit heftakê bê em ê guftûgû bikin hefta zida bê Esed tiştîna guftûgoya bikin. Zane di tiştê werê jî wextek dirêj distîne yani dikare pêş dara û ser dara û بلد يجي قدامك ليه وقت انا بيجي چند درات مرقوت شاريز مرقوتني حفظه كنت حفظه فاشل بسبب قاواقت فاشل الوصيه خلق وهرتني والراست يعني رول ابايا كردستان انا حتى امريكا الجماعه تشتان وهاج منطقه فلسطين
ev qonagan dünya kettik liber guhertna sistema kanık yani bir afakirin. Dibe Rojava'ya Kurdistan'ı dest tercümanci xalq parêzin. دê berdewam bikin. Doktor Nuha, Sergey Lavrov gava ku behsa ezmûna hewlêrê dike. Yani sekna Rusya beramberî ezmûna hewlêrê bi çi awayî dixwaze bîne ziman û her wiha ku ev ezmûn li Rojavayê Kurdistanê jî bêjiyandin çi peyamê mesajê dide aliyên Rojavayê Kurdistanê. Xwendina te çi ye Doktor Ekrem? Kak Cemal tek pirsa gelek cîd û pirsa gelek lazim bû ji Kurdar te kir bi rastiya xwe. Yani ev pirsa ji bo çi gelek girîn gezberge ev pirsa aynı vakit helwesta Rusya nîşandan. Yani Wezîrê Derve Rusya Koktêl Security. Qenaetek me ew kak Cemal ji destpêkê jî Rusya dibêje lazim e di paşa roja çaresekirina pirzgirêka Sûriyê de Kurd li Sûrî bigin mafekî. Ew mafa bêguman Rusya serê xwe nikare tenê yani wek dibêje konkret tiştekî bêj bi federasyon an otonomî an hukûk sekafê îctimai. Lê Rusya dibêje divê Kurd memnûn bin. Kurd mafekî bistînin. Li vir de wextê Lavrov dibêje lazim e Kurdê Rojavayê Kurdistanê ezmûnê ji tecrüba biraya xwe Başûrê Kurdistanê bistînin qesta Lavrov jê ew e. Yani divê Kurdê Sûrî jî raya xwe bikin yek û karibin bi hikûmeta Şamê re dest bi diyaloga bikin û karibin ew ji wek biraya xwe Başûrê Kurdistanê mafekî bi dest bixin û çerçeva a Hizbê Sûrî de wek min niha beriyan niha jî ku yani Kurd bi xwe jî kak Cemal ew bi xwe jî dibêjin em dixwazin çerçeva Hizbê Sûrî pirsa xwe çareser bikin. Tiştak Lavrov dibêje nabêje bira Kurd destî bi Şamê bidin. Lavrov wextê behsa xwe pirsa te gelek girî bû wextê Lavrov dibêje bira ezmûna a Başûrê Kurdistanê tecrüba biraya xwe bistînin Serdar Lavrov jê ew jî karin bi awayekî otonomî ve heger axir nêzîkî federasyonê ve an jî hukûk sekafê îctimai ve ew rejîm çi qastikar hev bikin. Yani li vir dimîne mesela quvwetê mesela jêhatîbûna siyasî mesela îmkana mesela rewşaheyê li vir gelek faktorê girêdayê. Lê tişta ak ji bo Rojavayê Kurdistanê tişta herî postî fikak Cemal. Yani bi rastî tu caran di kêmeratî cîhanê tiştê were rewşek ciwan baş tê. Niha ne Amerika û ne Rusya ne li dijin ki Kurdê Rojavayê Kurdistanê mafekî dest bixin. Kurdê Rojavayê Kurdistanê pir heyf me berê jî gele cara bi te röportaj kir vir me behs kir. Pir heyf ev firseta eger tamamî bernedan jî ev firset berdan. Heta niha Kurdê Rojava ev firset bikar neanî ki ew rewşakê Rusya û Amerika dijberiyan wan nakin û bilaks her duyî bêje gerek Kurd maf bistînin. Lê Kurdê Rojavayê Kurdistanê qenaetek min were ev firset bikar neanîn heta ez dikanî bêjin jixwe hesede em heya derecakê gelekî ew awakî nê em binirxînin. Lê eneke te jî rastî ev firset bikar neanî. Yani eneseke wekî cenabê te zanet dî derya sê çar sala bû du sala bû melbê derê eyn bîst çar me binaqeşe kir hinek hevalê eneke te jî hazir salê ez bêjin. Digotin em naxwazim be Esed hevdîtina bikin destê Esed bixwîne nizam destê Esed çawî niha ya biraya ezîz. Em dawa hukmê Şamê nakin Kurd. Kurd dawa mafê xwe dikin. Li Şamê Esed li hukme, Exwan li hukme, nizam kî li hukme ji ber nepên bijimin. Kî nêzîkî pirsa do zanere, kî nêzîkî gavata bêje. Em ê wan re guftûgoya bikin. Yani dixwazim bê çi Kurdê Rojava gelek sen perdan kak Cemal. Lê anha jî hêjî tamamî neçûye. هر ام دوی چرچوی ده بگرن که اکرم نها مجارکی براستی گلک بالکیشه روسیا و امریکا ده گلک مجاران ده جه هفودو دور فکرت کن ننیزی که هفودو فکرت کن ده پرسا روجاوای کردستانی ده هم امریکا هم روسیا هم ولاتین یکیتیا اروپا yani cihana demokratik raya gişti ya Kurd bigişti her çar parçayın Kurdistan'ı Başûrê Kurdistanê desthilata Başûrê Kurdistanê Cenabê Serok Barzanî her dibêjin divê yekgirtî bin Kurd peyama Kurd yek bê li Rojavayê Kurdistanê yani Sergey Lavrov carek din ev yek anî ziman yani Rojavayê Kurdistanê vê peyama girîng ya navnetewî her wiha qada netewî Kurdî de jî çima nikaribin baş bigirin dest.
دیتناتە نرخاندناتە چیەکەکی ئەکر قال لك استاذ كاك جمال يعني إلو تبرسي قال لك ريدك براستي يعني كاك جمال تجي تزان يعني وهزير روجا بايا كردستاني فر حيث راسياك تعالى راسياك تعالى اللي دري أمير راسية ديجن دري أم لهم ملتي وفاهم كشفاف بن هزي باشوري كردستاني فر بن باندورا هزي دربدنا يعني وقري هسه درج خو ام دزانن يعني تاثير رژیم سر هي تاثير ايران سر هي تاثير هزيدنه سر هنه انا كسجي حياه درجاك يعني دسبي كده هنا كسياسه كسر بخو اجوت راسي دسبي كده سياسه كسر بخو اجوت از التقدير دي كان ليه قنعت من خاشه اوجي يجي كتب بالتاثير هزي دربه يعني ام بيجن شيء تاثير امريكا سر هبو يعني يكطالي سياسه نشان يعني وقت جنابه انا قلت يا اقول يعني روشه كوريا روسيا جنب امريكا جنب يعني كاريمو سياسه فر معقول مثلا هم روسال هم بامريكا وكتكي او مجبور نذكر الفراغ بقرن ليوان هناك قنعتي بالفراغ قلت فاشي تيكليوان امريكا هناك خرابو يعني النبي خرابو امريكا ايدي درجه معارضه سوري بردا ايدي تركي و تركيا شاء معارضه سوري كل تركي ايدي عند المعارضه انا كسجد ناف ديه يعني راست دكاره باندورا تركي سر انا كسب فاك سنه لباندورا تركي سر معارضه سوري اكل تركي هي وانا كسب فرشاكي لي معارضيه يعني فرشاكي لي اوبوزيونيه اوبوزيون انا كسب دكاره تحسيك قال لك يمزل سر اوبوزيونيه بكتير اجبر ويجي اوبوزيون تحسيه سر انا كسب دك اوتوماتيك شده اوتوماتيك تحسيات تركي سر انا كسب شده يعني اسبوع شهر ديال بيزن هذه روجافايا كردستاني دكاري يبون وجبل باندورا هذه تربيه خلاص لكن وكاربن سياستها كان مشترك يعني سياستها كان معقول الاجتماعي بماشي كاربن هناك ما بدت بخن قنعتي من جوان الشرط هبو جوان الشرط يجي هي تمامي كلا فتت بردان از حسيب لي يجي نه تمامي بردان يجي نه درنجه جو خوغ نو هم جو 22 او 26 بيستو قال لك جري تبرلي بقاطه قاربن سياستها اجتماعي بماشينن برجواندی روسیه برجواندی امریکا برجواندی کردار باشین بکارن تشتکی دست بخن و روس و امریکی نزدیک کرد کارم کرده. هر لابو هر جنابه تقولایی که لابو گفت هزه گفت هنگ تأثیر ترکی سروان هنگ تأثیر هزینه سروان امریکا يعني المخرج ورد فكر راسي يعني ليش بقول لابو فرد اجي وكل شيء واسبوعين في المليون كنت فكرت هي روجافايا كسان في باندورا دربدل. بله. مو بيجي نكار كذا. سپاسیاتت کم دکتر اکرم اونن شروع کاری سیاسی گوش ستوکن تمیوانی ممنون. گله سپاس